Da ku bêtir zanyarên derbarê binpêkirinên berdewam li bajarê Efrînê nas bikin, ziber xwe bidin mêvanê xwe birêz Mustafa Şêxo Çalakvan. Hûn herdî bawekî raste rast tevlî bultena me be. Silav û rêz birêz Mustafa. Eger tu bêhtir zanyariyan derbarê destpêkê de em ê ji birîna daran dest pê bikin, eger tu bêhtir zanyariyan derbarê vê mijarê bide me. Dem baş te û tu mecban hêja re ji karmendên Ark News re xwişka delal. Bele pênc sal Efrînî bi hêvî ne sal bi sal baş bibe lê mixabin sal bi sal xirabtir dibe. Yanê surişt nema dar hatin birîn, yek nema li Efrînê de nehat girtin û êşkencekirin û lêdan, asarek nema şînwarek nema nehat dizîn. Yanê ne bin erdê yanî gorê me dîsa hatin xirakirin û dizîn li Efrînê. Yanê tişt nema li ser erdê û bin erdê ille hat întîhakirin û hat binpêkirin. Li gundê Karzêlê berî vê bi du roja teqrîben ê şeş welatiyan darê wana beîvê, darê wana mişmişê û ermûtê û darê wana diraq, çeftelî em jê re dibin diraq û ê zeytûnê hatin birîn. Çend dar hatin birîn li van gundên ku te behs kirîn birêz Mustafa? Ev vê gundê Karzêlê ev gurtê gundê Karzêlê hinik dar in niha dar in cuz'î qu dikin yanê pîqina duduyê sê jê qu dikin ya yekê jê qu dikin û hin jî bi nî de qu dikin. Teqrîben ê dar zir hatine birîn teqrîben ne kêmtirî 450 dar hatî birîn navber încaz û mişmiş û beî û tev sêv jî tê hene li Yanî mixabin mamosteyê hêja du welatiyên Kurd, yek jê Mistefa Cafo emrê wî 85 salî, darê xwe ji binî de birîn. Bi dehedaran darên zeytûnê emrê wan ne kêmtirî 60-70 sal ji binî de birîn ji ber ku ew derin pîqingî xwe dikin, dudiya xwe dikin, zire dikin dara wan ji qehra xwe re, ji xedeba xwe re, ji qehra xwe re ji binî de xwe dikirin ew jî û Mistefa Mamed ji gundê Karsê de her duka darê xwe ji binî de dibirin. Yanî Kurd artam yanî nikan temil kirin ji qehra re darê xwe dibirin. Gundê Coxê belkî te daha parça vîdeo gihîşt we. Gundê Coxê kezalika em dîsa dar hatin birîn. Û ji xêrî roj bi roj, roj bi roj li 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 rêka Deveyûlê em vê re dibin rêya Deveyûlê di navbera Cindirêsê û navçeya Şiyê de navçeya Cindirêsê û Şiyê de Roj bi roj bi deh bi seda motosîkl, motor yanê dara qut dikin, darên sinoberê ji çayê Qêziqlê, ji çayên Merwaniyê ji di Baflûrê re derbas dibin û ilmen hewacizê Emşat, Ehrar Şerqiyê, Şurta Eskeriyê cem wan re dibirin. Ji ber ku hacizê Şurta Eskeriyê di mefreqa Hemamê de ye, mefreqa Hemamê Baflûrê de ye. Di wê Dewiyê de. Yanê binpêkirin, darqutkirin ev di vê dewiyê de bûye bûye yanê yanê dar tên wêrankirin, tên xirakirin roj bi rojê. Birêz Mustafa, sedem çi ye ku polîsên leşkerî rêgiriyê li birîna daran nakin? Wekû te behs kirî jî ku di riya rêbendan re yan jî li pêş çavê polîsên leşkerî proseya birîna daran berdewam e. Mamosteyê hêja, Ez ji te re nimeyekê bibêjim. Yanê meselen gundê Karzêlê ê mamoste Yûsif Ebdurehman diz girtin, ê dara dibirê girtin. Ew dest girtin welatiya ê Kurd çûn ê dara dibirê girtin teslîm şurta eskeriyê kirin. Bawer ke hîn ew negihîştine yanî ji cem şerta eskerê da ketin sekirin ê dar birîne ew jî dû da dikeve yanî wê deqê berdan. Wan nagirin dest ji wan berdin ji ber di remana wan de di mêjê wan de dibêjin ev darên Kurda yehillu lena malihum wa ardihum yanî ger darê me qut kin gi bibirin gi li zarê me xin gi me di hepsê kin gi çi bikin ji ber wan fituhat çêkirine ew fituhat hatine cem e. Ji heqê wan e dara bibirin, ji me bidizin, xortê me bigirin. A tu belkî we bîsta gundê Kibirzî di hejdê vê heyvê de berî vê du roja pênc xort hatin girtin bi tuhma wîn îtîsala we bi Şehba re ye, bi Helebê re ye, bi PYD re ye. Teyê pênc salan wî ne pê hesîn ev na PYD ne. Wîn pênc salan wîn xort digirin bi şêwekî hatin gund Şêwekî hatin gund bi bi çêl neferî, bi çêl ansurî. Bi deh makîna ketin gund û bi tirs û bi hovene bi wehşiyete ketin gund û xort girtin birin. Yanî ev ne me dawî biberê yanî ne mê dawî ino her kurdekî li Efrînê dawî were bi tuhmeta PYD were girtin. Dar tên birîn li pîşa hemiya û hemî jî dibînin. Birêz Mustafa ev kesên ku têne girtin ji aliyê polîsên leşkerî ve li gorî zanyariyên li ber destê me ku li beramberî fidye yan jî pereyan serbest têne berdan. Eger tu bêhtir behsa vê mijarê jî bike ji me re. Belê mamosteyê heja ev ne her kes ê tên girtin 4-5 nexir hatine girtin. Yanî Efrînî yek tune nehatî girtin. Ev xurte hatine girtin berê hatine girtin û berê fidye dane şert eskerî ne dane qeda eskerî û hevna hatine berdan bera zima xwe çêkirin. Ew ger ger muhtac pere dibin carek din tê girin. Her carê muhtac yanî pere dixwazin du car sê cara xurta digirin. Ev dîsa hatin girtin ekîd fidye jî wan yanî ê werin sipandin yanî were firdkirin. 400 dolar, 300 dolar, 500 dolar hesebê tuhma wî. Û ji xêrî dizên roj bi roj e. Belkî te gundê Qeregolê 13 meha borî de 10 mal hatin dizîn. Yanî deh mal girîvarê tên dizîn ew zanin kî ne. Ji ber ku kurd diziyê nakin, dernakevin yanî eslin kurd girîvarê dernakevin. Ew yanî tiştkî. Te behsa diziya û talankirina malên welatiyên Kurd jî kir û her wiha girtin û revandina welatiyên Kurd li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Ev kesên ku rastî binpêkirinan ji aliyê grûpên çekdar ve tên, çi rê li pêşiya wan e ta ku bigihêjin mafên xwe? Me pirs dubare kir. Mebesta min ev kesên ku li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê rastî binpêkirinên grûpên çekdar tên. Çi rê li pêşiya wan e da ku bigihêjin mafên xwe, êdî rêgirî li van binpêkirinan yên ku di der mafên wan de berdewam e were kirin. Mamoste tu tu rêgerî li pêşiya we yanî wê çetena nên girtin yanî û ne li ên Mistewtênê de ereb tên girtin. Yanî kurd yanî bervêxa ku de bidin nizanî. Yanî ê tê girtin yan ê binpêkirin heqê wê tê kirin. Bervêxa ku de bidin nizanî. Berê lijin diridin mezalîm hebû yanî heta sorê bî rûtîn yanî lê hebû. Niha kes tune ye. Yanî ne ne îtîraf guhdarî wan dike. Yanî ne ne şerta eskerî guhdarî dike. Ne Tirk ne kes tune yanî yanî La hewle wela quwe yanî ger ku Kurdek tê girtin, tê kuştin, tê dibe tu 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 yanî girî tune ye. Welatiyên Kurd li bajarê Efrînê rastî binpêkirinan tên yan jî Ereb jî rastî binpêkirinan tên? Bi Xwedê mamosteyê ger ku Kurd 80% ne ewna 10% tune ne yanî gelek kêm tên kirin. Yanî carna carna meselen Emşat meselen ew cebe Şamiyê çûye derketin ji Efrînê. Li xudanê wan hene ê enasîre hene meselen min wan binpêkirin heqê wan bikin der bikin tiştê wilo yanê pir hindik in. Lê 80% 90% bi heqê Kurda ye. Kêm bi heqê Ereba tê kirin ên awerde yanê ên mistewtin ketine Efrînê kêm li wan dibe. Û heta li wan bibe jî ew Tişta wan mekin, kanin gilikin, kanin herin yanî bi haşa bi lingê xwe li derya xin. Bes Kurd la hewle wela quwe. Yan te dît em tên kuştin bin lêdanê de kes dengê me nabîsî. Yanî ev 65 bin lêdanê de hatin kuştin la hewle wela quwe kesî mafê xwe nebirî. Yek ji ez im yanî. Me mafê xwe nebir birayê me hat kuştin. Yanî kes mafê xwe nabê. Ne dar were qut kirin, ne milet were girtin yanî çi bibe Heta niha yek nehatî sê zede nehatî muhasebe kirin. Ne yek ne qadê fasaîl û ne anasirê fasaîl a. Baş. Birêz Mustafa eger em behsa rewşa derbiderên di nav kampên Şehbayê de jî bikin. Em zanin ku derbiderên yan jî koçberkiriyên di nav kampên Şehbayê de ku ji aliyê PYD ve têne dorpêçkirin. Rewşa wan pir aloz û zehmet e. Gelek ji wan jî dixwazin vegerin li ser bajarên xwe. Li ser gundên xwe eger tu bêhtir zanyariyan derbarê vê yekê bide me. Belê yanî ji roya yekê de heya niha tu kurtine li Şehba û yan li Helebê bi din yanî naxwaze vegerin. Hemî dixwazin vegerin û gelek jî vegerin bi sedhezara belkî min ji roja 18 sisiya 2018 heya niha bi sedhezara vegerî ketin Efrînê. Lê mixabin. Lê mixabin PYD pişt rêgiriya wan yanî rêya wan digirê. Nîzam digirê. Fasail digirin. Û Tirk jî teqrîben digirin ji ber ku ew rê didê fesaîlek rê bigirin. Yanî hemî çar mutefîq in Kurd venegerin Efrînê. Gava vedigerê 250 dolarê didin her neferek. Gava digerê çiyê Efrîn ew fesaîlê perê distîne. Mesela Emşata ê berî vana sarkê vegerî Efrînê Ebû Emşê ne çi pere ji wan standin. Belê. Û ilmen wed'ê Şehba rewşa Şehbayê Kerebe tune ye, mazot tune ye vê ji dibistanê, xelkê me vê sobe ye, xelkê me vê mazot e, yanî wed'ê wed'ê û xêrî ino meselen derman tune ye, rewşa tenduristî ne baş e, rewşa yanî îştî aborî ne baş e. Lê bi rexmî wê Kurd vedigerin, roj bi roj vedigerin, bi rexmî zanin hepis heye, lêdan heye, girtin heye, ew vedigerin ser xaka xwe, roj bi roj vedigerin. Lê Baş, eger tu hejmara bidî me birêz Mustafa ta niha çend malbat vegeriyane Efrîna Rojavayê Kurdistanê? Ev sala borî heya niha ne kêmtirî 1500 mal teqrîben vegeriya. Belê. Ne kêmtirî 1500 ê. Lê carna jî em em yanê carna regahandin nanifîsînê ew bela nake ew ditirsin çav li ser wana vebê em belav nakin. Lê roj bi roj vedigerin. Û PYD jî PYD jî roj bi rojê. Malbatên ku vedigerin birêz Mustafa malbatên vedigerin bêhtir vedigerin li çi navçeyê li Efrînê? Walla mamoste li ê pir vedigerin navenda Efrînê merkez navendê vedigerin û newahiya vedigerin şî jî lê di vê demê de belî Ebû Emşê vegerî gund teqrîben kêm bû lê berê gava Ebû Emşê çûye teqrîben 65 mal vegerîn. Yanî ge Ebû Emşê tune bê, zulma Ebû Emşê tune bê yek venagere û Cindirês jî jî vedigerin, Cindirês jî gelek vedigerin û Reco vedigerin. Yanî ev sê ew e. Li mabeta wetîrek hindik hindik vedigerin. Belê. Bilbilê jî vegerin, baş vegerin gundewarên Bilbilê. Baş, birêz Mustafa eger tu behsa rewşa penaberên Efrînê piştî ku vedigerin li ser mal û milkên xwe, gelo malên wan bi asanî ji wan re têne vegerandin? Yani her fasîlak dewletek bi xwe ye, serbixwe ye. Her nahiyak nîzama wê, sîstema wê tê guhertin ji navçeya din. Şiyê heya niha kesî mala xwe nebirî, bi tenê yekî pere dan 1500 dolar da heya hewşa gend danê. Wa me tebeqe hewşa kesî nedanê. 65 vegerîn jê yekî hewş birî. Eme derê din bilbilê baş birin. Nahiyê bilbilê danê. Mabeta danê. Cindirês hinik danê hinik nedanê. Yanî hesebî zirûfa. Lê ê teqrîben 80% malê wan nadinê. Ji ber dibê dibe her ji mal ji min re bibîne ê mistewtin di malê wan de be dibê her ji min re bibîne ya enasirê di fasaîla tê de bin dibê ji mal min re malkê bibîne ez derêm. Yanî weke in niwayê kurd vegeriye kefîl e yanî her rica re hewşkê bîne heya derê. Ya dibê bisebir li min ez hewşê bitedim. Salek du sal heya niha vegerîn û hewşê wan nedanê yê. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min birêz Mustafa Şêxo çalakvan li ser zanyariyên ku te dane me.